Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Sihil kiriye. Gundê Sihil jî girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin, em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Merheba. Ser çava gelekî bi xêr. Çawa yî baş? Baş in sax bî heme gon baş bin. Walla elhemdulillah hûn baş bin. Navê te bi xêr? Navê min Zehra ye. Zehra, Zehra îro em hatine gundê Sihil. Ana taliya biharê ye, destpêka mûsim e. Wek ehlê gund haziriyê we ji bo mûsim çi heye? Me hazirî îsal mûsim nîne, baran nîne û elhemdulillah mûsim nîne. Ebeden. Ebeden. Yekê haziriyê çi kê ê go avî bê wê haziriyê xwe kê bes ema bejî nîne. Îsal mûsim nehatiye. Mûsim nîne gaya baran nehat go baran nebê mûsim nîne. Wekana mûsim nehat wek ehlê gund hûn li gund jiyan dikin heywanê we hene yanî ehlê gunda bêhtirî xwe yanî ser mûsim ino erdê wa hey li gund mane ser erda mûsim wekana mûsim nehat çi tehda wê na wek gunda tehde li wa tê. Tehda heye çilo nîne çilo alem weka vî çaxî me kara xwe dikir me heziriyê xwe dikirin me kîsê xwe dikirîn erdê me hebû me çandinî dikir Weke sala îsal elhemdullah me gelek çandînî kiribû meselen me kemûn çandibû, me kizbera çandibû, me genim, ceh ê elhemdullah nehat. Ê niha weke ku yanî ne bihar e li cem me. Ne? A. Îsal gelekî tehde li heywana jî hat Erê û wela tehde li li însana heywana jî hat. Eno destê wa teng bi heywan jî. Belê. Wek ê heywan wexta mûsim hebe wek ana penêr çêdikirin, heywan li çolê bûn, ana hûn hîn jî êm dikin. Êm dikin ê xwediyê helal êm dikê, xwediyê ê we pezî hebê êm dikê. Wek berê haziriyê we ji mûsim re, salê xêr û bêr, we çilo kar û şixul dikir haziriyê ji bo mûsim. Wela me mistewdeatê xwe paqij dikirin, me derman dikirin, me digoyê ve em ê paqij dikirin, me wilo weke dibê weke ê got eqimandin, Ji bo xatirê mûsimê wî werê û bixê mistewdeatê xwe de. Me kîs dikirîn, me kar û bara wilo dikir. Ê îsal ew mûsim nîne, destê me di bin çengê me de elhemdullah. Berê paleye bi destya jî hebû. Ew dem tê bîra te paleye nîsk, Nîsk tê desta, nok. tê a nîsk me em weke dibêjê me kiriya. Me paleya nîska kiriya. Bes ew paleyê goxtê ku genim û ce bi desta dikirin ew na ne dema me de bû. A nîsk. Heta ana jî nîsk hin hene hindik bi desta didin. Ê me bûn me diçûn diçinîn û gol me diqewimî me bi tapanê jî diçinîn. Wek ana hûn ji sibehê diradibin sibê heta êvarî karê we hûn ji sibehê çi karî dikin eyamê mûsim kar pirtir dibû. We ji sibê heta êvarî eyamê mûsim wilo we karê xwe dikare ji Em me re bêje. diçûne pêşî ew weke vî çaxê salê û berî yanî di vê heyvê de ku heywanê me hebûn, mirîşk hebûn, pez hebû, wextê dibû yanî di nêzîkê palehiyê geya nedima. Em diçûn vê cem me geya ji nav nîska dineqa, mesela me ji nav werza dineqa, me tanî ji heywanê xwe re heta mûsimê. Ku dibû mûsim vê cem wê heywan çê nav firaza. Ê me jî vê ca me me çûka derasê ka çê dikir, me kaya xwe dikişand, me dikire ka dînê xwe de, me pûş dida hevdu, me dikire kom, carna me xaniyê xwe diquliband, me me kara heziriyê xaniyê xwe yê serê bane, me digoyanî me îsal xaniyê xwe qulibînin ji bo pûşê me hebê em ev sala werê tûtiya nebû xanî dilopa nekin. Ev bû. Me ka tanî û mûsimê xwe tanî me ê go genim bana, xelkê dibire mîra ê go ceh û nîsk bana dikirina xaniya de. Dihiştin, meselen ceh ji heywanê xwe re dihiştin. Aha, ceh ji heywanê re dihiştin û nîsk jî hineka difirot û hineka dihişt heta go hineka hezirê tovê xwe dihişte li malê û wekî dî ê zêdeyî we hebana difirotin. Berê bêhtirî xwe ehlê gunda meselen bizirê xwe li mal dihiştin. Li mal li wa bêjing dikir, serrat dikir, derman dikir. Berê bêhtir te'b hebû. Me genim bêjing dikir, me me digot ji bo me ji xwarinê re jî, me ji Qûtê xwe jî. Me ji qûtê xwe re me me dişişt me digot ji bo ku safî bibê. Tiştek tê de nebe ji bo nanê me xweş bî. Erê me nihdeh çuwala xwe me dişiştin û em ê hazir kin û wan xumên ev ev mûnetê me ya û ê tov li başqe bû. Nîskê xwe. A, me nîskê xwe dişiştin, me wextê aşik dihat me lê dikir, me saver dikeland. A, me me çuwalek saver dikeland û kufletê me hebû, dişê me hebûn, mêvanê me dihatin. Weke dibê mala mezin bû, Malûm e weke dibêje yekî. Sibê heta êvarê ceng bû kar, karê gunda pir bû. Serê sibê em dirabûn. Berê nîskê xwe jî bi destar dihêran ew ew negiha wê çaxê. Na ez negihame wê dem. Dema me em gihane aşika. Aşik lê dikir a. Em îsa varê xwe kelênin deyne malê got aşik hat em her tarikekî wê lê sekinê em ê wê tarikê si'êkî lê kin. Em ê pêşî savara lê kin piştre em ê simda lê kin û piştre em ê nîskê xwe lê kin. Wê ji wê tarikê çê tarikeke dîtiran. Em ê vê sevarê xwe dêrin û em ê her keskî kişêne malê. Li malê vê cemê li bêjinga kin, mêj ev girin, ev ê ev hûrkê belûa ye, ev ê kutilka ye, ev savar e, ev serik e. Her yekî mê li halê we wakine kîska de mê we ehlêhnin. Ev we giş wilo ev kar we dikir, we haziriyê çile dikir. A. Û nîskê xwe jî me dêran, simdê xwe jî me digot ev jî ev simd e û ev hûrkê se kutilka ye. Em ê wakine kîsa de mê we tevlî hevdû kin. Em ê hilênin. Wekî dîtiranê jî zarok hebûn, em ê serê sibeha rabin, bi zarokê xwe ve zarokê xwe kar kin, serê wan şikirin, cilê wan wa kin, wa şêne medresê û em ê vê ca em ê êne bi heywana ve. Em ê heywanê xwe, em ê mihê xwe doşin, birxikê xwe dan kin, em ê wa jî birêkin. Em ê ên vê ca karê malê, xanî bûn, firax bûn, em ê kara firavînê kin. A wilo wilo heta zarokê xwe piçkî me bi firê xistin û min dest mekînê kir. Me bi xwe mekîne vêce dirût. Min di teqrîbê 15 16 salan xeyatî kir. A û em niha weke dibê me jî me bûk anîn. Erê. Ana wek berê ew kar û şixulê berê û te'ba berê nema heyî. Hekî rehetî ketî dinyayê dê. Ana wek berê hûn ev karê te got wek wê çaxê hûn nema wilo dikin. Na na. Ne em genim bêjing dikirin ji mûnet re, ne em savara dikelînin, ne em carê mixanîkî me ev paqij bû, me ev avreşandî dikir, me digot ber binê wî ax bê, hînik bê ji bo mûnet. Heta ê niha heta alem panîra dikê beradî de. Berê cihê panîr me digot ev ewlo ber ber xaniyê me berî li bakur bê ji bo hînik bê ji bo mûnetê me tê de xira nebê. Ay ew nakê heme ev nakê çûn ne me niha bûa xesal. Carê me cil bi dişta dişiştin niha bûne xesalê temetîk. Berê sihet û qeweta me li ser me bû em hetayê verî şixulîn em nedibetilîn. Ana hûn va qatişta tînin bîra xwe hûn dibê berê çi xweş bû. Erê bi xwedê. Ne? Jiyana berê û a gunda yek tînî bîra xwe rixmê teba wê jî bes xweş bû. Xweş bû wele xweş bû bes niha dîsa xîret ew xîret e bes qewet nemaye em nikarin weke berê bikin. Me dew dikaya ez giha me dew min dew jî dikaya a me rûn me me nîvişkê xwe dihela me dikire hîza de me kar hembi dikir karê me karê jina jî dikir û ê mêra jî dikir. Erê te karê malê jî dikir te zarokê xwe jî xwedî dikirin û te karê ji derve jî dikir. Min karê ji derve jî dikir wela. Ê de baş saeta te xweş. Xwedê qeweta te li te ragire. Sax bê, ser çava hûn hatin. Sax bi Rebî. Hûn bi xêr hatin. Sax bi Rebî. Merheba. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî tu baş î? Wey sax bê Rabbî hela. Navê te bi xêr? Welîda. Welîda. Welîda ez bînim tu li nav bexçeyê tu av didê tu çi dikî? Erê bi Xwedê av niha hatiye me got me derkê xwe av din ha. Tu ji berê dil vî gundî yî? Na bi Xwedê ez ji berê de ne li vî gundî me. Ez Hesekê bûm û li vê dê zewicîm û derketime Şamê. Îsal neh deh sal ez hatime gund. Gund xweş in, tu li Hesekê û tu li Şamê, ana tu li gund î. Jiyana gunda xweş e xuyayê. Xwedê em ewdî ne jiyana gunda, em ewdî ne de. Xweş e, elhemdulillah. Çend zarokê te ne? Sê zarokê min. Sê zarokê te ne. Ana ew jî li vir li vir in cem te ne. Xwedê her du kurkê min nav kar de ne û keçika min li Iraqê. Zewicî. Ê de baş ya tu darê xwe av didê, tu wensa xwe tînê, heywanê te jî hene tu. Na bi Xwedê heywanê mirîşkêm hebûn bes me qeland. Ne? Erê bi Xwedê. Ê çima tu li gund de gerek hinek heywanê te hebin? Yanî tim jiyana gunda wilo xwezayî xweş in û hêkê me roj malê bin, şîrê me ro masê çi ecêb te ev kar nekir te. Ê bi Xwedê kêfa min ji mirîşka dihat. Bes zarokê min nedixwarin. Ne goştê ya dixwarin ne hêkê ya dixwarin. Ji ber zarok e. Erê wala. Ê ji ber wilo me qela. Me got me çima yê te'bê xwin. Em ne. Te gelek cî dî, tu geriyayê, tu meselen li Hesekê çêbû, tu li vir zewicî û dûra tu derket Şamê. Bi Xwedê ez vî gundî de çêbûm. Û em çûne Hesekê û ji Hesekê ez dîsa li vî gundî vegerham û em çûne Şamê. Îsal 19 sal e em hatin jî. Jiyanayî di vir de bû, di vir de divabû herî ji ber wilo vegera vî gundî. Ne, şehîd ket Îslamê te. Şehîd namire înşallah cê wî cennet be. Sax be. Wana tu mayî li gund yanî tu. Erê bi Xwedê ez çime ku dê zarokê min li dora min ez ê çime ku. Cihê zarokê min tê de min ez tê de me. Ne. Xweş e tu zarokê xwe hûn bi hev re. Elhemdulillah elhemdulillah. Tiştek weke zaroka xweş nîne. Sax be Rabbî. Tu li gund tu sibeha radibê karê te wilo çi heye va ana tu bexçê xwe av didê wekî dê çi dikin çi nakin hûn û cîran meselen tu karê xwe dikin hûn dirin cem hev hûn alî hev dikin jiyana gunda xweş e dikare hinkî wilo qala xwe bike sibê heta êvarî. Xwedê karê malê ye cara em diçine ser cem cîrana cîran têne cem me kerekî ji me tê xwestin di gund de em pêk tênin. Hûn alî hev dikin meselen karkî te hebe bi hev re ji ber wilo em dibê jiyana gunda xweş yanî hîn wilo civak bi hev re ye. Xaseten weke em bê ê vî ê milî em hemû weke malekê ne. Ne hûn bi hev re. Bi hev re ne elhemdulillah. Ti carî dilê me ji kesî nema û înşallah dilê kesî jî ji me namînê. Ê de baş e yadê saeta te xweş. Ya te xweş te. Bexçê xwe av bid. Ser sera û ser çava min hatin saeta we jî xweş. Saeta te jî xweş. Sax bi Rebî em gelekî kêfxweş bûn. Sax bê em jî bo kêfxweş bûn. Sax bi Rebî. Ser çavê min hatin hela. Çawa yî tu baş î ya? Baş im sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Zimreta ye. Zimreta, navê te gelekî xweş e. Sax bî Rebî. Tu zanin mana navê te çi ye? No. Ebeden. Na. Te ti car nepirsî çima we navê min kir Zimreta ji ca xwe re ji bavê xwe re? Belê û renza got enza got çi min ji bîra kiriye. No. Min ji bîra kiriye. Te ji bîra kirî. Ha. Emrê te çi qey sey? Li Xwedê niza emrê min şêsta heftê ya heştê ya niza. Emir dirêj be. Rehmet li dê bavê te. Hingî wextê me nizana emr ji me re navî bûn. Didanîn saê sah hingî ji ber ve erd û mirda hisa derket. Digo emrê ya ê ku mezin bê erda dinewa. Ha. Ji emrê min mezin e. Têra xwe min hene. Tu ji berê dil vî gundî yî? Na, em em Tirbespiyê ne. Tu eslê xwe ji Tirbespiyê bû bes tu li vir tu zewicî. A. Zarokê te çi qey ser? Ha zarokê min re şeş kurik in, pênc keçik in. Xwedê wan ji te re bihêle. Xwedê birayê te bihêlî. Û tu sax bû û zarokê me mezin bûn û zarokê me çûn û em tenê man di xênî de û em teebîn ji wan re û zarokê me çûn terqehan. Ê erê yadê ma dinya wilo ye. Ewila yek wexta dizewicî tenê, taliya emr jî dimînî tenê. Ji ber zarok mezin dibin her yek dirin malê xwe. Ma çilo te tu ji cem ca xwe û bavê xwe hat dizewicî, te mal kewnan, te zarok mezin kirin. Wila wilo ye. Ekîd te gelek kar û şixul kiriyê, karê gunda. Erê bavo, me paleyî kiriya, me gêre kirina, me xanî çêkirina, me qulbandina, me pez xwedî kiriya, me kaka dîn dagirtin ka, me mûsim dihilanî, em diçûne ser ber derasa, heta par jî aha li vê dê çûme ser derasê, pişt derasê sekinî me çuwal birina, derasê germê me çiniya. Zarok kes li wan nehazir bû, ez ser de rasta xwe bûm hazir bûm. A, me kişande malê, me anî, me kira hewşê de, me dihlanî, me tovê xwe dihlanî, me mûnetê xwe didihlanî, heywanê xwe ê xwe ê zêde me difirot, me li ber xwe digerand. Îsal mûsim nîna. Îsal mûsim nehatî. Nehat mûsim. Heywanê te hene yan? Xwedî nînin. Heywan tune. Dimirîşkin. Na. Hew. Hew. Dimirîşkin a wila min nînin. Me Îsal ê mûsim nehatî, te'de li heywana hat, heywana çêre nedî. Te'de heywana hat, li îsana hat, li hemû heta xwediyê trimbêla nema trimbêl şixulê alim sekinî, şixulê feqîra sekinî, şixulê zilama re hebû, jina re hebû, ji trimbêla re hebû. Ji hemû tiştî re êm ji sewêr re hebû, ka hebû, geya hebû, ji heywên re jî hemû çû. Na tiştek nebû. Îsal me destê xwe daye ber wecihê xwe. Hê çualê me daleqandîna, hê kîsê me daleqandîna, qinabê me daleqandîna. Mûsim nîne ma em ê çiwa derxin. We mûsim danî, we xisara xwe kir, we bizrê xwe danî û. Erê bavo, erê wela me çand heqê dîska me da û me heqê tov me da û me çand û û na Xwedê neda. Xwedê we biewdîn înşaellah. Erê wela Hasil Paşayê mezin e, rizqê me wilo bû. Yadê ev deqê te we çilo Yanî we ev deq çê dikirin berê. Hîn hûn çûçik bûn deq li we dikirin wala hûn mezin dibûn? Na na em jin bûn em jin bûn. Em jin bûn me deq li xwe kirin û û jinê hat me xwelî û şîr me tevlî hev kir û xweşik hat re darkê xwe li tê deq kir vir dikir yek li vir dikir yek li vir dikir ew deq wilo bi derziyê lê da lê da lê da lê da ev û ev herîkî li halî we ev na dirêj û dirêj ha ha wilo kir û û Derziyê wilo deq. Ev ji bo çi ev deq berê ê berê ev deq datanîn yadê ji bo çi? Xweşikbûn ca minasib bû ca adetî. Yanî ji bo xweşikbûnê bû. Ê ma ne dêşiyan wilo bi derziya we giş. Belê derzî belê xwîn jî hat û me ji ha ê ve her sê kes sê min li vir jî kir ve yek min li vir jî kir. Belê bavo belê têşa xweşik bû kêfa xelkê jê re dihat kêfa me jê re dihat ê jinê jê re dihatin li xwe dikir êşandin xuya nedikir bi me. Kêfa me jê re dihat. Kêfa we jê re dihat û ev êş dihemilan hûn xweşik dibûn pê. Me pê xweşik dibûn. Ê hîn jî xweşik yadê me çi bi te dikeve? Ay xweşiktir hebûn jî zanîbûn. Ji xeyrî wilo jî hebûn yanî. Hinka heyv ji wecihê xwe li vir çêdikirin ê li vê dêjinê çêdikir. Ser wecihê xwe jî çêdikirin. Qurs li vê dê. Serî bêvla xwe hevala min serî bêvlayê deqandiya. Serî bêvlê deqandin wecihê xwe helvadirka dikirin. Xweşik çê dikirin. Ha. Û tu sax. Erê Xwedê. Wilo bû girgir bû. Girgir bû sibê heta êvarî li gund girgir bû. Zilamê te jî alî te dikir? A xweş We bi hev re kar dikir, we li hev dikir. Erê bavo got sibeha em dirabûn laşê me weka hesin bû. Û me hicûm dikire şixulê xwe û karê xwe û emelê xwe û pezê xwe û hilaniyê daniyê heta dibû nîro. Nîro ji nû pez dihate hewandin û me heywanê xwe û şîrê xwe û me wina me diqetandin û me dikirine kîskayê ku me dimeyandin û ji nû me piçikî heke em lev rûniştin me mehîrke xwe çêdikirin diketine ser de dixwarin û firavîn halo nebû. Hegarê te goştê te ji mala te bû, mirîşkê te ji mala te bû, hêkê te ji mala te bû. Ne weke niha ev mirîşkê hana got kelênin îman di wa de nîna. Û me dixwar ji xwe re çê dikirin û me dixwar û û kufletê me temam liv dibû kom. Heta melayê esrê ban dida saet dibû yek wa dira zilam diterqan. A dimana jin. Heta xelkê ku dibû esr wana jin jî dirabûne ser xwe, xwe çikandin û gir û hey kir. Ê ku Kêf û eşq û radibû kar û şixulê xwe dikir. Êlvîn dibirine serê bana, Ev havîn. Serê bên erê havîn e. Li serê bana bûn, êlvîn dikişandin, ê ku zarokê xwe dilandê, pozê xwe da hewandin, ê kar û bara sewalê xwe dikir, kar û bara mala xwe dikir, ê kara firavîn şîva xwe dikir. Firavîn nebûn şîv bûn. Xweş bû ya dê newro tu dibî ino jiyana gunda xweş e. Sibê heta êvarî erê we kar û şixul jî dikir bes xweş bû. Nexweşî nebû. Îro zarokê emrê wa 14 sal bê kabok û pişt û qorik me ve narabî. Ê de baş ya dê yanî sibê heta êvarî we kar û xebat dikir li gunda bes jiyana gunda xweş bû. Erê ya dê. Hûn ne diteebîn bes we bi kêf û eşq karê xwe dikir. Wilo bû. Arê me bi kêf û eşq me dikir û rehetî bû, kêf bû. Em xeriqî bûn walla. Me nizanîbû şixul çi ya. Roj çilo çi ava, roj çilo dihlê. Ê de baş ya dê saeta te xweş. Û tu sax. Em kêfxweş bûn îro em bûn mêvanê te. Sax bî Xwedê ji te razî bî. Ehl û sehla ser her du çava gelkî bi xêr û silamet. Sax bi Rebî saeta te xweş. Ya te xweştir. Merheba. Ehlen sehlen çava. Çawa tu baş ya? Wala elhamdülillah. Navê te xêr ya dê? Navê min Rebîa. Rebîa ehlen sehlen ya dê Rebîa. Emrê te çi qeyse ya dê? Xwedê 60 heftê sal e. Çiqas? Ne? Erê. Çima daîmen git qala emr dikir jina re dikenê naxwaze emrê xwe rast bêje ev ji bo çi? Wallah min nizane. Dat yeqîn kî. Bira yanî. Ku tê de ê xwendevan zane. Na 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 gelek jin jê ê ê zanibe û nizanibe emrê xwe rastî nabêje. Na na min nizanim. Wala belkî heftê û tiştek jî hebe. Emr dirêj yanî. Xwedî ji te razî be. Tu ji berê dil vî gundî ya dê. Em li vir em neçûne ti deverê. Mala bavê te ji li vir û tu li vir Mala bavê min li gund in û li vê dî Xwedê nisîbê min kir û ez li vir me zewicîm û hê li vir me. Me dua dikir me digot Xwedê û mala bavê me bar kin em herine mêvandarî hingê em gelkî aciz dibûn çêlînê diketine kulînê. Wa ê ma ne xweştir bû tu dibê çi ana piştî vî emrî. Bilo wextê ku em nana ne vî emrî hê min cihil bûn me dixwest temûl û derkevin. Dixwestin û ê te tu li gund ma. Yanî mala ba tu neçû devetê. Na na na. Hûn carê dernediketin, hûn neçûn bajara, hûn neçûn. Na na salkî 2000 me hinkî çûne Şamê. Em dûva çûn heyfkê em divan 20 roja diman, du heyva em divan em dihatine mala xwe dîsa. Mehvandarî bû yanî na me mala xwe nebiriye em li vir in. Te got yadê te got çend zarokê te ne? Deh bûn, pênc keçik bû, pênc kurik bûn. Yek ji wan şehîd ket mane çar. Şehîd namirin. Îca li gund te zarokê xwe xwedî kirin, te mezin kirin, kar û şixulê gund. Xwedî me ew cilkê spî didirûtin mekîna me dikirina bin wade û hefade jî berê ew kî tê naylon bûn. Ew ew ê pişkok kirî bûn. Me cilikek tira nav peqiya de û me pişkok dikirin û me xwedî dikirin û me dihilan û didanîn. Kar, karê ji derve, karê gund. Na na karê derve. Kar û şixulê we, heywanê we, mûsimê we, te ev şixul jî dikir zilamê xwe re. Yeka ji meztir heye pê ve bû. Pê wê doht wê dimeya wê dikeya wê xwedî heta peşik masî ne dida me carna. Destê wê de bû. Yani her tişt destê. Destê wê de bû zarokê nebûn û min fihêt kir cîrana gundiya pêşî mala me li wê re xê hebû cem firnê. Erê. Cem hatin vê dê cîranê me nû bûn çi dikir min digot xem nakê zo taştê zarokê min çê dikir di nav wa de dirûnişt zoka mêhvana bû. Belkî pênceh mirîşkê me hebû, pezê me hebû, çêlek hebûn. Wê dihlanî û danî. Wala ku zarokê min çûne medresê ez çûme ber we. Ez dûr û danekî min derdixistin û û ez dihatim eleqe xwe şibe. Carna em şîr li mekînê dikir got ne vala be. We dew dikila jî. We dew jî çê dikir. Me li mekîna dikir û nîvişk çê dibû û ew nîvişk beroşke wilo dimeyandin û dikeyand hawil qa nîvişk jê derdikir. We dora we dikir rûn, we çilo dikir rûn. Et danîne ser vaporê û tev didan heta dihelehe û sohr dikirin qetê nan davêtine ser ilbek savar davêtine ser heta sohr dibû û de got cemidî dikirine hîzade û malgirara dikirin me dixwar. We berê bêhtir we rûn we îstîmal dikir. Ma kê ê holindî û kê zeyt dixwar. Wala halê xelkê hemû a xweş bû, pezê xelkê hebû. Me rûnê malê dixwar û mastê me hew xweş bû. Niha em mala digerin bi zorê me di kîloya peyde dikin 20 hezaran. Ana nema wilo. Xelk pez hiqa zêde xwedî dike. Ê ki xwedî dike jî têra xwarina xwe. Ma keva mûsim nîne rebenê pez wê firoşin êl cem wa hebê jî wê firoşin. Îsal mûsim nehat te'del heywana hat, te'del însan hat. Talan bûn kirina bin erdê de û rebena tî dibîne daîm tu dibê qey kirina şûr te'î. Ne? Na mûsim nîne bi xwedê alem daribî gelekî. Te'del wa hat îsal. Xwedê te'del wa hat, pereya hebûn kirina erda de ê îcar kirin, ê dana bi tov ê feqîra behdilî ne bi xwedê. Ehlê gunda ji xwe. Ne, ê erê ji xwe ma ehlê gunda li gunda mane ser mûsim bêhtirî xwe Ev pênc sal e mûsim nayê. Par qûtlemûtek hat ew jî ne gelek bû. Heqê tovê xelkê bi zor derketin û em tov dikirê tov bi he traktor çi hatine dolara bi dolara diçên. Xwedê li halê alemê pirsî. Erê wela amîn. Înşallah sala bê mûsimkî baş bê, baran bê, alem li xwe vegere. Baran bê li îsal her wa xelkê destê xwe bi erdê paqij kir tiştek nîne. Feqîra ê keman, ê necar, nîsk, genim, çandin, ê ev deqa avî bê ji xwe li gund av nîne. Deqek du li va dire hene ew jî kî feqîra gul hene. Hene matorê me li çolîya remlê tavê jî bîra me hicira nikarin nika av din. Te baş e înşaellah înşaellah sala bê Xwedê Teala we biewdîne baranik baş bê mûsimik baş bê. Elhamdülillah şükür ji Xwedê re. Ê de baş ya dê saeta te xweş. Ya te xweştir rehmet bî. Em kêfxweş bûn em bûn mêvanê te îro. Sax bî ser çave ehlek sehle. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, heta xelekeke nû hûn bimînin di kêf û xweşî dê, niha jî bi xatirê we.